Merheba teveşivan hêja guhdarê ezîz. Seriyê me yê ku li ser vîdeoyê peyvê dengbêja berdewam dikin. Em ê îro vîdya çara amade bikin. Vîdya me çara li ser helbesta kilama dengbêj Şakiro ya ku dibêje yar felek. Felekê mala te xerabê gemî diçûne dimane gelek. Xelqo dibûn aşiqê Mal û hal û temelê dinyalikê ez Ebdalê Xwedê bûm aşiqê bejn û bala şêxan û murşîda, Şêx Ebdila şêxê zirav çav û biriyê reş û belek. Belê evê helbesta hanê bi rastî bingeha wî ji kîjan dengbêjî hatî, kîjan dengbêjî eva helbesta hanê çêkirî bi rastî malûmeta me jê re tune yanê em nizanin. Yalnız me vê helbesta hanê bi dengê Şakiro Naskirî ve bi dengê Şakiro ev helbest hatiye naskirin. Li vê helbesta hanê de li ser însanê ku tîra eşqê li dilê wan bixîne û li ser doxtor û hekîma û li ser şêx û ziyareta bigerin û ku ti cara dermanê wan tune bê, serûvena van însanê hanê di vê helbesta hanê de hatiye gotin. Em ê pêşiyê guhê xwe bidin Şahê dengbêja dengbêj Şakiro ka vê helbesta hanê bi kîjan meqamî gotî û em ê di dû re jî dest bi peyvê helbesta wî bikin. Belê em niha guhê xwe didin helbesta wî. Yar felek. Belê dengbêj Şakiro evê helbesta hanê bi vî meqamê hanê gotî. Em niha dikarin derbazî ser peyvî bibin. Yar felek Ax yar yar felek Ax felekî mala te xirab e Gemî diçûne mane kelek Mel dinyalika derewî derbas kirî Şêx û mele pir û pir gelek. Lolo xelqo dibûn aşiqê mal û hal û temelê dinyalikê. Ez Evdalê Xwedê bûm aşiqê bejn û bala Şêx Xan û Murşîda, Şêx Ebdula Şêxê Zirav, çav û biriyê reş û belek, zalim felek. Ez ê bi gaz û bêlanê bilind ketim, gidîno gelî kûr bû ez daketim. Xewka min hat û ez raketim. Mi dî feleka malxirab bi sê denga deng li te kir. Go dilo tu razayî, qelbo tu şiyar be. De rabe bê qewl û bê qirar û emrê te ketiye 70 salî, te emrê xwe derbas kir, dinya xwe kir. Emrê te temam bi qirara xwe kir. Heval û hogira terka te kir, lo bê qewl û dezûr rabe, mirina malxirav nêzikî emrê te kir, ax felek! Yar, yar felek, zalim felek! Ax felekê ez ê bi gaz û bêlanê bilind ketim, di binda çem û çavkanî ne, di ser ra mêrg û çîmen û zozanê qedîmî ne. Qibeqibê kewê gozelê gogerçî ne, refê xwe hildane zozan bi zozan digerîne. Ez ê salekî qûçekî lê datînim, feleka xayîn ev qûça min hewl dişîne. Lema vê sivengê serê dilê min bi kul û bi derd û bi şax û bi elem û jê bi birîne. Tu dêna xwe bidê min ê xwe berda Diyarbekira di rengîn e, li ser doxtor û li ser tebîb û komîsyonê ecnebî ne. Min got doxtoro bi te kim tiyê bi Rebê dijorîne, tu dermanekî ji birîna min re bibîne. Got mala te xirabê, herçî kesê ku tîra eşqê li serê dilê wan bixîne. Dermanê birîna wî li ba min nîne, tu dêna xwe bidê tîra eşqê li serê dilê te daye, dermanê birîna te tunîne. Lê tu rabe destê xwe ji eteka Xaliqê alemê Rebê jorîn neqetîne. Li jêrê bavê vê sivengî. Eteka mala Şêx Mihemed Kufrayî di nav şêxa de fena gulek bi bîne. Şêx Ahmedê Amasyayê kekê Şêx Nûreddîn e. Seydayê Taxê vê sivengê malxirabo Şêx Eliyê Paloyî, Şêx Saîd Efendî kekê Şêx Xiyaseddîn e. Ti dêna xwe bidê min ê xwe berda Diyarbekira di rengîn e. Li ser doxtor û Li ser tebîb û komîsyonê ecnebî ne. Bi got doxtoro bi te kim tiyê bi rebê du jorî ne. Tiyê dermanekî ji birîna min re bibîne. Ku mala te xirab bî, hetî kesî ku tîra eşqê li serê dilê wî bixîne, dermanê birîna wî li ba min nîne. Tu dêna xwe bidê tîra eşqê li serê dilê te daye, dermanê birîna te tinîne. Lo bê qewl û de zû rabe, dermanê birîna dilê te li ba Rebbil Alemîn e. Mirina malxirav nêzikî emrê te kir, ay felek! Belê peyvê vê kilama me jî li vira hanê qediya. Ez pêşiyê dixwazim spasîkê bişînim. Ev şopandarê me, ev guhdar û temaşevanê me têkiliyekîk, alîkariyekîk pir bi rûmet dane rûpela me. Ez wan temama spas dikim, mala we ava bê, Xwedê ji we razî bê. Ji kerema xwe re dîsa jî vîdeoyê me biecbînin û yê ku ne endamê rûpela me ne bera endamê rûpela me bibin û li binî vîdeoyê me jî agahiyê xwe binivîsînin. Em hatin dawiya vê helbesta hanê, peyva vê helbesta hanê. Heta helbestekî tên, bimînin di xêr û xweşiyê de, xatirê we teva.